جێدەرنە خۆجەهی سووری بەڵاوکردن کۆ سبەها ڕۆژە شەمیە 18 نیسانە 2020 هێزین تورکیە کاروانێکی لەشکریە دن دەرباسی سووریە کرد لە گۆری هەمان جێدەران 15 بارهەلگر و ئۆتۆمبێلین لەشکری لە دەرگەهێکە فەرلوسینیە سینووری بە لیوای ئێسکەندەرۆن را لە باکوورێ ئیدلیبێ دەرباسی دەڤەرا کێمکردنا ئاساشەر لە دەڤەرا ئیدلیبا سووری بوو و لە بارەگەهێن تورکیە لەوێ دەڤەرێ بجه بوو. هەروەها داویا شەوابووریدا ڕەوانگەها سووریە یا مافێ مرۆڤان گوتکو هێزین تورکیە سه بارهەلگرên din barkirî bi alavên leşkerî û lojîstîk di heman dergehî re derbas kir. Rewanggeha Sûriye ya mafê mirovan di vê derbarê de got ku wê derbasbûna 2710 zirîpoş barhilgir alavên leşkerî ji aliyê hêzên Tirkiye ve ji destpêkarê keftina agirbesta nû ve heta wekenha bo devera kêmkirina asa şer li Sûriyê bilge kiriye. Herwiha got ku di berdewamiya derbasbûna karwanên leşkeriyên Tirkiye ji Sûriyê re ji di duyê sibata borî ve heta wekenha hejmara tank, zirîpoş, barhilgirên kabîneyên nûbedariyê û leşkeran û alavên leşkerî û çekên dijî mûşekan û radaran gihîştiye 6115 alav û barhilgir û zirîpoşê. Li gorî Rewanggeha Sûriyê bilgekiriye hejmara leşkerên di heman demê de Tirkiye ew derbasî Sûriyê kirine lê her yek jê Idlib, gundewarê Latqiyê, Heleb û Hemayê gihîştiye bêhtir ji 10300 leşkerî. Dê demeke pêştir de jî Rewanggeha Sûrî ya mafê mirovan di raporteke xwe de amaje kirbû ku hejmara xalên Tirkiyeyên leşkerî jî li devera kêmkirina asa şer li Sûriyê gihîştiye bêhtir ji 55 xalên leşkerî.